Di çarçove nexşerêya Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan de riştî ji bo çareserkirina kêşe û qeyranên siyasî û darayî û aborî yên herêmê û biryardan li ser pirsên çarenivîsazên neteweyî û nîştîmanî şandekî ast bilind ji mektebên siyasiyên Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan û Partî Dîmokratî Kurdistan û bê amadebûna berêzan Mesûd Barzanî û Kosret Resûl Elî Lê baregehê Mekteba Siyasî ya Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan lê bajêrê Hewlêr dest bê kombûnekê kiriye û heta belavkirina vî hewalî kombûn ya berdam e. Li gor beyannameyeka Rêkxirawa Lêborîna Nîvdewletî Iraq bi pila çarê têt li ser astê cîhanê di warê bicihînana sizayên sêdaredanê de. Rêkxirawa Lêborînê di amara xwe de ya taybet bi sala 2016 ve aşkera kir. 90 sedê ji sizayên sêdaredanê yên li seranserî cîhanê hatine bicihînan lê pênc welata bûn û Çîn lê pila êkê têt û Îran bê pila duê û Erebistana Siûdiye bê pila siyê û Iraq, Pakistan bê pileyên çar û pêncê tên. Piştî şikestinên li bajarê Musil û deverên dî yên Iraqê xwarîn, DAIŞ hêzên xwe berev parêzgeha Diyala vedikeşît û nûke nêzîkî 1000 çekdar rewaneyî sinûrê parêzgeha Diyala kirîne. Çalakiyên wan lê wê parêzgehê zêde bûyne û li deverên akinciyên Sunne şer û lêkdan di navbera Heşda Sunî û çekdaran rî dan û di encam de du tîroristên DAIŞ digel pênc welatiyên sivîl hatine kuştin. Hêzên Sûriya Demokratî di beyannameyekê de ragihand, piştî şerekê sext digel çekdarên Dewleta Îslamî, şervanên wan gundê Ayîd li bajêrê rojavayê Tebqe kontrol kir û di wan şeran de şeş çekdarên DAIŞ hatine kuştin. Hevdem şervanên Sûriya ji mihwerê Sefsaf pêşrewiyeka baş li ser kîstê DAIŞ kiriye û gihiştîne derwazê bajêrê Tebqe.